Merheba ji we re xwişk û birayên hêja û delal. Silava Xwedê, rehmeta wî, bereketa wî ser we be. Îro jî ez dixwazim serhatiyeke Mîrê Botan ji we re bêjim. Mîrê Botan û Kalê Çiyayî. Rojekê Mîrê Botan tebdîlê qiyafet dike, yanî cilê xwe yê mîrîtiyê ji xwe dike û yê gundiyan li xwe dike. Kes nizane ku ew mîr e. Piştî ji nêçîrê vedigere, di rê de rastî kolekî çiyayî tê. Di navbera wan de ev gotin tên kirin, Mîr, Selam aleykum! Aleykum selam. Kolo ji ku ve têyî, tu yê bi ku ve herî? Borê te çi ye? Wela ez ji gund têm ser serê mamê xwe, borê min korçik in, ez ê ji bo moro mîr bibim ku tiştekê node min. Mîr got, Îca heke mîr tiştekê nede te, wê bide, wê bide. Em ferz bikin ku tiştek neda te. Ne mimkin e heta niha mîr kes vala neşandine. Dîsa em bibêjin heke tiştek nedo te. Heke nedo min ez ê filan tişta kerê xwe yê bûz filan dero mîr. Te zanî birozî? Mîr ji gotina Kolû keniyo û lê dey nekir. Berî Kolû bi lez xwe gihonde molê, cilê xwe ji xwe kir û çû cihê xwe rûnişt. Mideteke kurd de xulam hat ji mîr re got ez benî kolekê çiyayî borekê korçik aniye û dixwaze te bibîne. Bila bê. Kolû hat pêşberê mîr, mîr jê pirsî. Kerem ke xizmeta xwe bêje. Wela ez benî min borekî korçik bû mola mîr aniye, min got belkî mîr tiştekê bide min. Îca heke ez tiştekê nedim te, tu yê bidî ez benî tu yê bidî. Em ferz bikin ku min nedo te. Ez benî heta niha kesek vole ji cem te neçûye. Ê diger vê çendê jî heke ez tiştekê nedim te, tê çi bikî? Vê cara paşî lingê wî digihê avê, mîr nas dike, gotin û ya di rê de tête bîra wî. Bersiva dawî ya mîr dide. Mîrê min, kerê min ê bûs derve ye ha! Mîr keniya û emir da ku Dilê Kolû bête xweşkirin. Ev jî helbesta wê pêkenîne ye. Mîrê Bûton û Kolê Çiyoyî. Rojek Mîrê Bûton tebdîl qiyafet kir çûnê çîrê, heta êvarî ew geriya paşê kor kir bê Cizîrê. Dema ku ew dihat şûnde wî dît kolek ji wê ve têt. Kerê wî bor li ser piştê diçit wek agir û wek pêt. Dema ku ew nêzîk bû merheba dayê û jê pirsî, Te xêr e mom, diçî ku ve bi vî rengî tî û birsî? Gubarê min hemû karçik dikim diyarî bû mîr e, yeqîn dê mîr biket ferman dê det min hinkî zaxîr e. Gu em ferz kin ku mîr kundî biket tiştek nedit bû te. Gu dê dit ez dizanim vê 100% yan 90% e. Gu em ferz kin nedo tiştek tu dê hingê çikî jê re. Gu dê dit ev guman nîne mîrê min êkî comêr e. Gu rast bêjî belê dîsa eger mîrê me kir kundî dê çawa destekî vala vegerî tu li ser gundî. Gu ger ew tiştekî hûkêt hema ez dê bi zû zû de vî tiştê vî kerê bûzî bixim filan dero wî de. Li ser vê bersiva honê neaxaft mîr nekir qale, cewaba wî di dil de hişt heta ku ew biçit male. Dema mîr hat çû kûçka xwe li ser textê xwe rû nişte, ji bo keskî nekir behse hemû tişt nav dilî hişte. Emir do got xulamê xwe, zilamekê bi vî rengî dema bêtin bînin bo min nekin hûn jê re astengî. Ku bîstek ser dedar boz bû zilam onî li bo mîr e. Mîrî got tu bi xêr hatî ji nêzîk hatî yan dûr e? Got ez xelkê filan gundî min ê korçik ji te re anî ji bo ku tu bidî min hin genim do em bixwîn nonî. Got hek ez bo te nedim genmî Tu dê wê hingê ço wokî, Gu mîrê min te qestê dî ji lew tu mîrekî çokî. Gu boş e lê belê dîsto nedim te dê çi bit hole. Gu ev şexsê ku hotî vir neqabil çûbe ber vole. Diger vê çendê ger eslî nedim genmî dê çi kî hal dê çi kî jê. Gu mîrê min kerê bûz bo dervo de bizan bîvê. Wê hingê mîr tebessum kir û ferman do ku mamû xol. Wê hingê mîr tebessum kir û ferman do ku mamê kol ji germî têr bikin poşê bi kêfxweş wî bişînin mol. Bi vî awayî em dîsa guhên doyiya bernameya xwe heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.